Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka silav û rêz. Em îro mijara hevgirtina pêkhateyên Hêzya Sûriya Demokrat li beramber êrîşên plankiriyên Tirkiye û rejîma Esed li gel mîvanên xwe gotûbêj dikin. Di demekê de ku Tirkiye gefên operasyoneke leşkerî li Rojhilata Çemê Firêt dixwe, bi dehan serkirdeyên êlên herêma Rojhilata Sûriyê li hev kom bûn ji bo piştgiriya Hêzên Sûriya Demokrat û Şermezarkirina êrişên pêşbînên Tirkiyê. Tirkiye çiqas rijd e di pêkanîna operasyoneke wiha de û êlên herêmê çiqas hevgirtî ne û ji dil alîgiriya HSD'ê dikin? Ev pirs û gelek pirsên din ên girêdayî di mîvan û mijara îro de zelal dibin. Berî em biçin cem mîvanên xwe em vê raportê bibînin. Rûsibî û şêxên qebîle û êlên herêma Hesekê li dijî êrîşên dewleta Tirkiyeyê piştgiriya xwe ji bo Qesedê ragihandin. Bang li hemû hêz û rêxistinên navnetewî kirin ku li dijî gefxwarin û êrîşên li dijî gelên herêmê helwestekê nîşan bidin. Di çarçoveya helwestên li hemberî êrîşa artêşa Tirkiyeyê ser herêmên Bakurê Sûriyeyê de roja Yekşemê li salona Keleha Esselam a bajarê Hesekê civîneke mezin hat lidarxistin. Di civînê de bêtirî 100 qebîle, eşîrên Ereb û rûspiyên pêkhateyên herêma Hesekê beşdarî civînê bûn. Komcivîna êlê Ereban li ser banga hinek êl û rûspiyên herêma Hesekê pêk hat û bêtirî 100 şêxên êlên Ereban jî bersiv dan û amade bûn. Di civînê de berpirsên Hêzên Sûriyeya Demokratîk jî amade bûn. Şêxê êlên Ereban di kombûna xwe de bal kişandin ser parastina jiyana hevbeş ya li herêmê ku pêk hat piştî rizgarkirina herêmê ji DAIŞ'ê. Şêxê êla Cibûr Ekrem Mehşûş ji dengê Emerîka re got, Komcivîn di demeke de tê ku herêm bi giştî jêr gefan de ye bi taybetî gefên Tirkiyeyê. Divabe êlên Ereba û hemû pêkhat helwesteke yekgirtî bin û piştgiriya HSD'ê bikin. التحشید العسکری الترکی. Divê me wekû êl û qebîlet rolekî giring hebit dijî komkirina hêzên leşkerî ya Tirkiye bo misogerkirin û parastina deverê û li kêleka hêzên leşkerî rawestîn dijî dagirkeriya Tirkiye û diyaloga Sûrî ya Sûrî di vê qonaxê de piştrast bikîn. في هذه المرحلة. Nûnerê êlan di komcivîna xwe de rewşa herêmê guftûgo kirin. Bal kişandin ser rewşa aramiya herêmê piştî rizgarkirina wê ji destê DAIŞ'ê. Her wisa bal kişandin li ser rola YPG û HSD û alîkariya Amerîka li şerê li dijî DAIŞ'ê de. Hisên Es-Se'da nûnerê êla Benî Seb'a dibêje ku dema şerê tunekirina terorê ber bi dawî ve diçe, Tirkî êrîşê herêma me dike. عندما رأى بأن إرهابييه. Dema wê dît terorîstên wî li Hecîn û Sose êdî digihin dawiyê, ji me re kêşe derxistin ji bo ku wan biparêzin. Û te dît ku helmeta me sekinî. Bi hezaran terorîst ber bi Girê Spî ve anîn, lê Girê Spî nakeve. Li aliyekî din, berdevkê êla Cibûr li Sûriyeyê û Iraqê Turkî Mendîl ji dengê Emerîka re got, ji bo parastina Sûrî ji berçebûnê divabe em piştgiriya HSD'ê bikin. Ji erka me ye, wekû êlên herêmê, em yekdest bîn li dijî her gefeka derve, çi ji Tirkiyê be, çi ji DAIŞ. Em li ser yekîtiya xelk û axa Sûriyê rijd in. Di dawiya civînê de qebîle û êlên Ereban daxuyanîk dan raya giştî. Daxuyanî ji aliyê Rûspiyê êla El Cibûr Fewaz Ez-Zobe hate xwendin. Hêjaya gotinê ye ku HSD di nava xwe de koalîsyoneke ji hêzên Kurdî û Erebî ye. Hevkara sereke ya koalîsyona navnetewî di şerê li dijî DAIŞ'ê de û di şerê tunekirina terorê de ya du pêvajoya operasyona Bagera Cezîrê de li herêma Rojhilatî Çemê Firatê li Hecîn şerê wê ber bi dawî ve diçû. Lê bi sedema êrîşên artêşa Tirkiyeyê li ser hinek herêmên Kobanê û Girê Spî operasyon niha hatiye rawestandin. Êlên Ereban li herêma Hesekê xwestin di komcivîna xwe de helwesta xwe li dijî gefên Tirkiyeyê ser herêmê nîşan bidin û her wiha piştgiriya xwe ji bo HSD'ê ragihandin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Hesekê. Ji bo şîrovekirina vê mijarê wê du mîvan beşdarî bernameya me îro bibin. Nivîskar Hoşeng Osê ku li Brukselê dimîne û. Emîne Omer hevseroka Encûmena Sûriye Demokrat li Sûriyê dimîne wê piştî demeke kurt ew jî em bihêvîne ku tevlî bernameyê bibe. Mamoste Hewşeng tu bi xêr hatî bernameyê. Ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Tu dibêjî Tirkiye di van gefên xwe de yan jî di van planên xwe yên ku ew ê êrîşa herêma Rojhilata Çemê Ferêt bike çiqasî rijd e, çiqas cidî ye ku ev pêk bên? Silav ji bo te û ji bo temaşevana. Dewleta Tirk bi rastî mere van gefxwarinê wê bi şêweyekî serasera yan jî tenê di çarçeveya gefxwarin û çavsorkirinê de nenirxîne. Dibe ku bigihêje asta praktîkê. Niha Tirkî bi van gefê hane dixwaze hinek qezenc û destkeftên siyasî bi dest bixe ku artêşa xwe nexe nava şerekî din tevlî ku mero dizane ku niha artêşa Tirk li derûdora Idlibê û li ji xwe li Efrînê yê wekî artêşekî dagirker li Efrînê bi cih bîye. Ew û digel hêzên îslamîstên tundrew ê kirêgirtî ku girêdayê Tirkiyeyê niha li Efrînê ne. Ji ber ku dewleta Tirk niha naxwaze bereyekî şerê din bi şêweyekî dîrek û lezgîn bi dest pêk bîne, nadixwaze Van çewsandinê hanê, van çavsorkirin yan jî van gefê hanê hin encamên siyasî li ser asta kurdî, li ser asta sûrî ji rejîma sûrî yan jî ji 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 Emerîka dixwaze hinek qezencên siyasî bi dest bixîne û qezencê hanê jî çi ye ku mijara kurd bi giştî û mijara PYD di nava mijara Kurd de bi şêweyekî taybet dûrî çarenûsa siberoja Sûriyeyê were kirin. Kekê Hoşek em dizanin ku yanî Tirkiye daxwaza xwe ye sereke ew e ku hêzên Kurdî li wê herêmê nemînin. Yanî gefên wê, êrîşên ku plankirî ku dibêje em ê derbasin sedema sereke ew e ku hêzên Kurdî ji wir bibe û Ji wan ji Amerîkiyan jî eynî daxwaz kiriye ku divê dibêje ku divê Amerîkî piştrast bikin ku hêzên Kurdî li wê herêmê nemînin. Tu dibêjî nebûna hêzên Kurdî ti valahiyê li herêmê çêdike an jî tiştekî durist e ku Tirkî derbas bibe û hêzên Kurdî ji wir derkevin? Tiştekî ne durist e ku hêzên Kurdî ji wê derê derkevin. Ev ji aliyekî. A dua dewleta Tirk helwestek wê, fobiyek wê yî bi giştî ji bo mijara Kurd heye. Ev hinek bihaneyên wê yanî bihaneyên çi ye ku pkk yan jî alîgirên pkk li li seranserê sînor hene. Ev tiştê hanê dewleta Tirk baş dizane ku pkk ji salê heşteyî û heta roja îro li hundirê Sûriyê heye. Ev mesela hanê hemû kes dizanin û êdî niha nayê nayê veşartin û bincilkirin yanî. Lê ama dewleta Tirk bi vê bihaneya hanê dikare li Îranê jî bi kar bîne ji ber ku pkk li Îranê jî heye. Dikare li hemberî Ermenistanê jî bi kar bîne. Pkk li Ermenistan û Yunanistanê jî heye. Eger ev bihaneya cidî a dewleta Tirk be gerek dewleta Tirk li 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 çar hawîrdorê xwe Şera li hemberî dewletên cîran li dar bixe bi bahaneya hebûna pkk li ser van erdên van welatê hanê. Dêmek mesele ne tenê yanî ev yanî hiceteke, bahaneyekî di vê mesela hanê çi bi çîroka kurd di li me li ser masa dewleta tirk e tu naxwazin kurd li li ser erdê xwe jî yan jî di çarenûsa Sûriyeyê de rolekî wan hebe, rolekî wan î stratejî hebe. Ev keda ku kurda rijandî, ev xwîna ku kurda rijandî di qonaxa van şeş heft salê hanê de ne bi destkeftên siyasî ên cidî ê destûrî bin di hundirê Sûriyeyê de ku niha cîhan û civaka navnetewî munaqişe û gengeşeya ku destûreyeke nû ji bo Sûriyeyê were yanî di navbera Amerîka û Rûsyayê û dewletên Ewropa de ku destûreke nû ji bo Sûriyeyê were peydakirin. Eger van vê keda Kurda, vê xwîna Kurda bi encamên siyasî di vê destûra hanê de nebin, ku bi encamên siyasî li cem rejîma Sûrî nebin, li ser asta civaka navneteweyî nebî, ew xwesteka Tirkiyeyê ye. Belê. Her hal ez ê bêjim te kekê Hoşeng derbarê plana dawî ya Tirkiyê li vê herêmê yanî piştî ku derbas bû ew ê çi bike. Ez çim cem Emîne Xanim. Emîne Xan Doh em dizanin ku kombûneke serok êlên her wekû di destpêka di raporta me de kombûneke serok êl û eşîrên herêmê bû ku piştgiriya xwe ji bo Hesedê diyar kir. We wekû Encûmena Sûriye Demokrat, Mesedê. We wek dibê terxankirina we yan jî nirxandina we ji vê ewê re çi ye, ji vê kombûnê re çi ye? Serî de îvar baş ji te re û ji mêvanê te re. Rastî kombûna Serok Eşîrê herêma Cezîrê û yê ev herêmê ji xwe Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî girîngiyeke gelekî mezin e wextê ku kom dibin. Ji xwe civaka me em bêjin ya vê va herêma em bêjin civateke eşaîrî ye û her wiha rola Serokê Eşîrê roleke gelekî mezin e û bandorê ser civakê giştî dike. Ji xwe yanî ev civîn her wiha mesed wa çê dike va civîna yanî her timî ev civîn têne derxistin çi mesela eşîrên ereb bin yanî pêkhatiyê civakê bin yê eşîrê kurd bin hemû bi hev dû re ji xwe civînê çê dikin. Ev civîna dawî ji xwe piştî ev êrîşên dewleta Tirk Li ser seranser herêmê ji xwe sînorê me yê ji Kobanê, ji Girê Spî bêjin heya bi Tirbespiyê ji xwe êrîşin çêbûn. Îda kombûna van hevse yanî serokên eşîra ji xwe pêkhatiyê civakê gelekî tiştekî giring bû. Ji ber ku dane xuyakirin ku muamereke gelekî mezin heye û ew muamere jî giştiye ne ser meselen Eşîrê Ereba tenê ne, an eşîrê Kurda, an pêkhatiyê Suryan, Turkmen, çi pêkhatiyê ku îro jiyan dike di vê herêmê de. Ji ber vê yekê ev êrîş bi giştî ne, divê ku em karibin bersiva ve êrîşa bidin. Ji xwe di serî de şermezar kirin ev êrîşê han û her wiha ji xwe bangewaziya wiha bû ku yekrêziya wa yanî weke pêkhatiyê civakê wa eşîr li hemberî va êrîşa bisekinin û her wiha parastina Proja ku îro projeke demokrat îro di va herêma de hatiye derketin piştî ku ev herêm hemû hatine rizgarkirin ji xwe bi yanî em bêjin bi qesed jî ji xwe zarokên va eşîra jî hemû em bêjin îro tevlî qesed dibin piştgiriya qesed dikin û îro karibin şerê terorê bikin. Ser vî esasî zanin ku hedefa va êrîşa dixwazin fewda di vê va herêma de diçê bibe ji ber ku ev herêm aramî û em bêjin ewlekarî lê çêbûye îro hemû pêkhatiyê vê civaka vir îro ya ev herêmê ku rizgar bûne ji xwe herêmê. Baş e Emîne xanim yanî niha ev serok eşîr û em dizanin yanî kombûna wan girîng e û gotina wan jî li ser erdê heye. Ê herî kesê ku li herêmê dijî dizanin ku serok eşîr û herêmeke ku wek divê bêtir êl desthilatdar be herhal serkirdeyên wan jî gotinên wan hene. Lê gelek ne gelek hinek axaftin hene ku renge ew serkirdeyên van êlan nêzîkî rejîma Esed bin û bixwazin ku Mesede û Hesede bêhtir bi aliyê rejîmê ve biçin. Yanî bêjin nerînê wan mumkin e wilo hebin yanî nerînên hinek eşîre tu nikarî bêjî meselen hemû tevî eşîre wilo difikirin mumkin e yanî bengwaziyê wan me dîtin ne bi wî rengê hebûn û bêjin wela ber rejîm werî Ew di mewqifê van meselen hin eşîra yanî yê ku hatine xuyakirin jî bes belkî we jî dîtin ser televîzyonê jî xwe nerînê xwe dane diyarkirin ino dewleta Sûrî ji ber ku parastina divê parastina sînorê xwe bike divê helwesteke wê hemberî vî êrîşên ku têne ser Sûrî ji ber ku ev herêmê ku îro êrîş têne ser wa yanî parçe kir siyada dewleta Sûrî ne. Divê ev meselen mewqifekî rejîmê hebe yanî ji va êrîşê ya heta îro bêdeng e yanî ji wir weke bangewazîkî ji hikûmeta Sûrî re kirin û hûn jî yanî divê hûn parastina sînorê xwe bikin ji vî yanî em dibêjin ji vî munteleqê ha îro tiştekî wilo hebû lê belê em bêjin yanî ji destpêka pirsgirêka Sûrî re heta îro ev herêmê me çawa Em bêjin rejîma Sûrî de ji ve herêma berde wextê ku DAIŞ kete tê de wextê ku ev komê çete ketine tê de wextê ku yanî bi giştî êrîş hatine ser va herêma yanî rejîmê dev ji va herêma berde yê îro parastina va herêma kir îro hêzên yanî va herêma bûn qesed û îro ev em bêjin ev meclisê eskerî yê ku di bin sêwana qesed de îro Hevdû girtin û ev ev herêm rizgar kirin. Em nabêjin meselen îro ez dibêjim em nabêjin giştî yanî her wiha rejîm jî dixebitê ku îro cihê lingê xwe çê bike, îro xwe digihêne eşîre dixwaze siyaseteke fitnê di vir de çê bike di nav eşîre de ji ber ku zanê bandora eşîre bê çiqas heye li vê civaka vir. Lê belê. Lê heta niha nikarî ji ber ku nayê qebûlkirin rejîm, nayê qebûlkirin hemû. Herhal Emîne ez ê ez ê ez ê vegerim cem te hîn di vê derbarê de pirseke min re din jî heye derbarê pêwendiya we bi. Nayê bawerkirin jî yanî tirs jî heye li cem milet jî hem di rexekî de ji rejîmê û hem jî tu carî qebûl nakin ku careke dî vegerin. Belê. Kekê Hoşeng yanî em vegerin behsa gefên Tirkiyê li vê derê. Yanî em dizanin ku Tirkiye heta hetayê ku derbas be jî heta hetayê namîne li bakurê Sûriyê ne jî li rojhilata Sûriyê. Çimkî dewleke dewleteke din e û divê dawî dawî di çarçoweya rêkeftinekê de bê ku çawa bê derkeve. Tu dibêjî plana dawiya Tirkiyê ew e li gor hine şîrovekar dibêjin ku reng e rêkeftinek be di navbêna wan û Rûsan de ku Kurdan neçar bikin wan herêman bispirin rejîma Esed? Dibe ku tiştekî wilo hebe lê dibe meriv baweriya xwe bi Tirkiyê jî neyne. Yanî dewleta Tirk ne ku wek yanî ez ne li gel nerîna te min got ku hema derbasî hundirê sînorê welatekî bibe cî dijê di vekşê ne wilo yê. Di ji 74a di dewleta Tirk derbasî Qubrisê bî û heta niha civaka navneteweyî ne tenê dikarin Yanî têk çûn heta niha ku ku Tirkiye ji ji bakurê Qubrisê derxînin. Têk çûn ku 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 yanî peymanekî yan jî çareseriyekî giştî ji bo bi problema Qubrisê pêk bînin. Pê ve girêdayî tiştek din jî yanî ji 39a di dewleta Tirk di hundirê Iskenderûnê de ye û jê venekişiya yanî jê venekişiya. Eger dewleta Tirk niha derbasî hundirê Efrînê bûye wê çawa derbas bi ê çawa jê vekişe? Eger eger planekî çêbibe destkeftên siyasî û qezencên siyasî ku zêdetirî hebûna Tirkiyê di hundirê Efrînê de dewleta Tirk bi dest xist, ey wê çaxê dibe ku wê çaxê dibe ku ku xwe vekişîne. Ev ji aliyekî. Alîkî di dua ez dixwazim wilo hinek tişt mere zelal bibe bi xelkê re. Yanî bi xwe jî re û bi xelkê re jî. Eşîrê Erebê li herêma Cezîrê Bi giştî yanî bi giştî hemû girêdayê rejîma Beşar Esed in. Bi nemaze bi taybet eşîrê Cibûr û em zarokê herêmê ne û em nas dikin Sûrî û eşîrên Ereb li Sûrî wela'a wan, piştgiriya wan, dilsoziya wan bi kî re ye. Civînekî wilo wextê ku li hundirê Hesekê çêbibe, Yanî yekser dewleta Sûrî, rejîma Sûrî li dû vê mesela anî. Ev di dor li ser yanî gengeşe li ser nabî yanî. Lê tiştê ku niha mero tê nagihêje yanî ev nakokiya di xîtaba Qesedê de. Bang dikin li rejîma Sûrî ku dibêjin werin mesûliyatê xwe, werin îltîzamatê xwe, werin parastina herêmê bikin, werin serweriya herêmê biparêzin. Lê hemberî êrîşî Tirka. Lê di alîkî din jî dibêjin em qebûl nakin rejîma Beşar Esed were vê de van herêmêhan kontrol bike. Tenê wezîfeya rejîma Beşar Esed parastin e. Lê û rejîma Beşar Esed heye yanî rejîma Beşar Esed li Qamişlo jî heye li seranserê sînor heye. Bi wî şeklên eskerî dema Bangawazî tê kirin ji rejîma Beşar Esed demekê Qesed nikare vê herêmê biparêze û nikarîbû biparasta, Efrînê jî nikarîbû biparasta, Kobanê jî nikarîbû biparasta. Eger koalîsyona navneteweyî tedexul nekirana wê Kobanê jî biçûna û dibe ku. Belê kekê Hoşeng baş e ez ez van xemê te bibim cem Emîne Xanim. Emîne Xanim yanî kekê Hoşeng dibêje û te jî di axaftina xwe de got ku hûn tenê dibêjin ku Çima rejîma Esed sînor naparêze û çima êrişên Tirkiyê red nake û te di axaftina xwe de eynî gotina fitne bi kar anî di mesela tev destêwerdana di nav êlên Ereb de li herêmê ku kekê Hoşeng dibêje ew êlana tevahî girêdayî rejîmê ne. Baş e ev dubendiya di helwesta we de li gor kekê Hoşeng dibêje tu çawa ji me re şîrove dikî yanî ji alîkî de hûn ji rejîmê dixwazin bên ji me re sînor biparêzin ji alîkî din jî hûn dibêje çênabe rejîm derbasî vê herêmê be. Yanî ji xwe ez tevlî axaftina mamoste nabim ji ber ku ne hemû eşîrê ereba îro bi rejîmê re ne û eşîrê ereba hûn zanin eşîrê mezin in yanî weke dibêjin di hundirê we eşîran de jî beşê we hene yanî gelek em mînakê we gelek hene yanî hin bi rejîmê re hene mesela Qamişlo hin jê bi rejîmê re hene marûf in yanî bi nav jî em karin bêjin mesela Mihemed Faris bes ne Mesela ew teye bes gelek teye jî ne bêre ne. Yani eşîr ve yê ku îro bi mesedê re hene dibin siha mesê de îro kar dikin îro bandora xwe deyîzin di hemû mecalisê ku îro mecalisê medenî ku rizgar kirin îro bandora we heye û tê de xwedî rol in yani ne em tevlî nebin ku dibêjê hemû eşîr îro bi rejîmê re ne. Yani em bêjin eşîr wextê ku dibêjin hin ji we yani ji xwe yê ku îro. Mumkin e ewna meselen dixwazin ku vegerin bes evna ne em bêjin ne mewqifê hemû eşîra ye belkî bi eşîrek jê ya ku îro we dît ser televîzyonê jî hate ragihandin wextê got bakî em em ne wilo dibêjin meselen em bêjin bere rejîma Sûrî ne ku werê weke mesed ber helwesta wê hebê meselen reqê qanûnî be yanî wextê qanûnî be qanûnê duwelî heye meselen ev erda Sûriye yanî me ne îro ne ne parçe kiriya îro erda Sûriye wextê ku welo gotinekê bi axaftinekê bêjê wela ez qebûl nakim gilehekî bê bê Umem Mutehîde bê ez qebûl nakim îro êrişê dewleta Tirk ser sîronê mirin ev tiştê ku îro tê xwestin yanî em bêjin weke dibêjin adaf îman dewleta yanî îro rejîma Sûrî yanî bi rola xwe ya qanûnî ya exlaqî ranabî. Ema em nabêjin îro weke mesed em ne dijî diyalogê ne yanî em diyalogê re newadî dijî meselen meha hefta meha niha meha heşta me du cara em çûne Şamê û em bi rejîma Sûrî re em rûniştin ji ber ku em xwedî proje ne û em dixwazin ev proje tevayê Sûrî Were pêkanîn ji ber ku projeya me projeyeke demokratî ye, mafê hemû pêkhatiye civakê, mafê hemû em bêjin ji eşîrê ku hene, pêkhatiyê ku hene yê di vê herême de têne em parastina vê projeyê dikin. Herhal Emîne xanim yanî diyar e armancên we diyar in lê tişt pirs di vê derê de ew e ka yanî ev armancana wê çawa li ser erdê pêk werin pêkanîn û herhal di vê derbarê de jî wê çawa em bibêjin ev pêkhate li hevdu bikin û û nêzîkî hev werin. Baş e ez ê ez ê di berdewamiya vê de yanî nêzîkbûna we ji ji van êlan. Ez bersiva xwe bikim. Yanî ez dibêjim me îro tecrûba me ya em bêjin ya rêveberiya xweser îro va meselen bayê pênc sala derbas bikî. Îro herê îro pêkhatiye hemû yê vê herêmê hemû bi hevdû re îro xwe bi rê ve dibin yanî di riya nûnerê wa de di mecalisa de îro xwe bi rê ve dibin. Îro ev proje der yanî isbat kir û projeke serkeftî ye. Ji ber vê yekê îro wextê ku em bêjin ev proje divê tebayî Sûrî weke sîstem sîstema hukm yanî ya Sûrî îro di riya sîstemeke nenavendî û mînaka wê rêveberiya xweser Ya ku îro serkeftina wê hate xuyakirin ber ku hemû pêkhatî bi hev de hevdû re kar dikin û heta îro bi hevdû re ne ser esasê projeya netewa demokratîk û jiyana hevbeş û biratiya gela ya ku bi sedê sala ev civaka vir ev yanî pêkhatiyê vir bi hevdû re jiyan dikirin. Lê belê ez dîsa ez dibêjim yanî rejîma Sûrî dixwaze fitnê di vir de çêbike û îro destê wî jî em Yanî em ji cem xwe texmîn dikin be va êrişê Tirka hene belkî tîfaq Xala te zelal bû ez ê vegerim cem te Emîne xanim. Kekê Hoşeng yanî em dizanin ku û te jî anî ziman ku ne ku 100% ji van êl û eşîran girêdayî bin jî lê hinek wek te got girêdayî ne bi rejîmê de. Baş e nerîna van êlan li gor tu ji xelkê herêmê tu baş zanî Desthilata êlê çawa ye? Hebûna Amerîka li wê herêmê çawa dipejirînin? Gelo dibînin wek hebûneke li ser erdê û neçar in ku pê re bidin û bistînin? Yan jî bi rastî wan bawerî hene ku Amerîka dikare, hebûna Amerîka li herêmê dikare çareseriyekê ji bo Sûriyê re bîne ji bo dema dirêj? Mamoste Saleh, Amerîka ne dikarî bi eşîrên Iraqê re di dema problemên Amerîka û dema dagirkirina Amerîka ji Iraqê re ne dikarî di mentiqê Sehawata û ew projeya Sehawata bi ser bikeve li hemberî DAIŞ'ê. Û tê bîra we hemû vê. Ew ê çawa karibe di hundirê Sûrî de bi ser bikeve. Ev yek. A dua ku ev eşîrên li hundirê Sûrî û li herêma Cezîrê û Dêra Zorê bi xwe yanî beşê beşek in ji eşîrê ku li Iraqê hene û herêma Xelîc hene. Ev yek. Di du. Yanî bere mamoste Emîne ji mir navê du fer'ê eşîra bêje. Du fer'ê eşîra bêje ê Cibûr ya ê Tey ya ê Şemer ku ne girêdayê rejîmê ne. Hemû eşîr ez ê me ez dibêjim hemû eşîr mesele ne di nav tek yanî di nav şexsiya tekakesî hinek kes hebin di ji nava Tey li dijî rejîmê bin ev erê lê wek eşîr wek mantiqê eşîra wek wek tevna êl êlperestî û eşîrtiyê hemû bi rejîmê re yanî û eşîr jî bi vî mantiqê hanê bi vî mantiqê ku hêz li kwê derê bi xwe dispêrin wê hêz yanî erê xwe hêzek dibînin lê hêz li cem rejîmê be wê werin cem rejîmê hêz li cem Qesedê be wê werin cem Qesedê û gelek eşîrên ku tevlî û pêkhateyên ereb Ez nas dikim, ez bi nav dikarim bibêjim yanî Ereb in, Be'sî ne di nava rêveberiya Baş e, xala te zelal bû, kekê, kekê Hoşeng xala te zelal bû, ez, ez biçim cem Emîne xanim. Emîne xan, tu dibêjî hûn wekû Mesedê. Yanî hûn çawa li Tirkiyê temaşe dikin? Wekû dewleteke cîran, wekû dijmin, yanî helwesta we ji Tirkiyê wekû Mesedê helwesta we ji Tirkiyê çi ye? Yanî destpêk ez dîsa bersiva mamoste bikim yanî wextê ku israr dikê ser inu hemû eşîr bi ereba ve nedibêjim ev gotineke tamîm nabê ji vê gotina here. Dema me kêm Emîne Xan ev xala te te zelal kiriye bes bibêje pêwendiya we bi Tirkiyê re çawa ye? Bes tiştekî bi hevdu ve bes nuqteke tenê pê ve girêdaye ji ber ku îro wext dema ku êrîşê Tirka çêbûn ser herêmê me di wê di wê demê de îro serokê eşîreke erebe hate kuştin. Îro serokê eşîra Beşîr li Hwêdî û hemû ka pê bihîst. Yanî ev na rejîmê gelekî kêfxweşiya xwe anî ku hate kuştin. Mana wê ev na ne bi rejîmê re ye. Yanî wextê ku dibêjê yanî qaîde Ev zelal bû Emîne Xan. Pirsa pirsa min. Ma yanî weke mesela ji xwe yanî di nerîna me ya siyasî de, di proja me de her wir em dixwazin elaqatê me bi cîranê me re elaqat ne baş bin. Yanî elaqatê ser esasê ku Her were em tedexulê şûnê kesekî de nekin, ne em tedexulê şûnê we de bikin, ne ew tedexulê şûnê me de bikin. Belê xala te zelal bû Emîne xanim lê ez dewa lêborînê dikim em digin dema dawiya dema bernama xwe spasiya we dikim. Emîne Umer hevseroka Meclisa Sûriya Demokrat ji Sûriyê me re bûyî û Hoşeng Osê nivîskar tu ji Belçîka ji Brokselê me re bûyî. Gelek spas bo beşdarbûna we. Bînerê hêja li vir em digin dema dawiya bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.